Temaşevanê me hêja merheba ji ber bi bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em li ku ne? Em li Mêrdîn li gundê Kurka Çeto ne. Niha em li ku ne? Bi xwedê em hatin serê çiyê hema bivêje. Ji ber ku hevala got dîmenê gund vî hawê xweş e em ê li wir dest pê bikin. Hebkî bîna min çikiya. Ji ber vî hawî jî ez hebkî westiya me. Min xwîdan jî dayê. Ji vî kaşî jî yan çiyayê de divên kaş navê lê kirin kaşê biîfa. Wek hûn dibînin li hembera me çiyayê Edkan dibêjin. Çiyayê Edka li wira ye û vir jî çem derbas dibe. Di çem de jî giş dar û ber û şênayî ye û gund jî temaşevanê me hêja di mista çiyê de ava bûye û her wiha tilxêniyê wan xwe ta diner giş kevira ava bûye. Ji ber ku li çiyê ye Çiya ji çi heyî kevir heyî. Belê dawî dawî mesela min bêjim bi wekî din ê ji çêbûyî lê pirayê wan bi kevira hatî avakirin ev xêniyana. Belê em ê jî niha hêdî hêdî xwe bera nav gund in û xwe bera nav bax û bexça din. Belê a xwe jî ew ji xwe şênayî ye û em ê mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin û em ê li hal wextê wan bipirsin. Belê deka hêdî hêdî em dest bernama xwe bikin. Bidin pê me û em dest pê bikin. Werin. Me ev destê te dît ez bawer im tu ji kar tê. Erê wala em ji kar têm jo tên. Jo tê he. Ê navê viya çi ye? Alet. Alet. Ê alet yanî wek alavekî. Alet ê co tê em pê qantiran pê co dikin. Yaw viya me me jêr digot çi yaw? Na bi kurdî navê wê çi bû min ji bîr kir yaw. Çi bû yaw bi xwedê min ji bîr kir niha. Navkî lê navkî lê dikirin? Ê berê nana ji berê de halet e. Ê na na tişkî din ê min ji bîr kir bi xwedê. Nîr he he ne nîr nîr ez bawer im. Ve ne nîr e. Nîr na. Ana yê bînê ana yê bînê ana nîr jî wa heye. He he. Carê tu bi çi girê di qantir e bergîl e? Qantir e qantir. Qantir e he. He. Ê te çi cot dikir? Berê çiftê di cot dikim. Du heywana cot dikirin. Ana heywan qewetlî ne. Em bi cat me kirî tek. We kirî yek he? He yek. Ê te nav kî derê cot dikir? Nav erd ji bo xiyara ji bo bacana ji bo he. Wextê wê ye ne were? Ê zemanê wan e. Carê hûn ê dînin şitilê xwe? Şitilê xwe dînin. Dendik ya şitilê? Xwedî jê şitla datînin jê dendika datînin. Hin hinek jê dixin torba te fêm kir. Û ja torbê xwe diqetînin datînin. Çend donim e ê giti biçinê keko? Xwedî sê donim e. Herkê gor herkê gor xwe mesela gor. Ez bawer im erda we eşkê ne werê kevirê tehtin werê. Ne eşkin. Na erda me xweş avî ye. Ji ber ku em walên de nikî şiwa çiya û newalê ya min ji ber vê. Ê bej ayrî ne. Ê bej ayrî ne. Ê bej ê bej dar ber tê de ne ez bawer im ê berû merû ye çi ye? Biîv tê de ne, fistiq tê de ne. Merhaba ji te re. Sax be. Çawa ne baş in? Sax be. Cotê wî bû? Ev cotê apê me bû. Cotê we xelas bû? He. Ser xêrê be. Wey Xwedê ji te razî be. Ev heya bû me digot nîre. Ev nîre ev berpîk e. Berpîk e he. He. Ya wela ev navê veya jî hebû ana nayê şê min min ji bîr kir yanî. Ê cotê te xelas bû em ser xêrê bi te çi tîne? Wela em ê xiyara deynin, bacana deynin, em ê xirtka deynin, em ê petêxa deynin, em ê şebeşa deynin. Ya em di wextekî dihatin tişkî ki me rê bixwe tune ya. Ne werê? He, ala mişmiş hebû na, tirî heba, hejîr heba, xêra Xwedê bû. Wê çaxê payîzî ne wexta wê? He, wê çaxê wer wek hingiv ez bidim te. Welleh. Ê de nebû wê çaxê jî em ê werin vir ya. Yanî çilekiyê werê ez hez dikim bi Xwedê. Yaw dema meyweyê meyweyê. Dibê şeftelî heyî, sêv heyî, mişmiş heyî, her tişt heyî. Welleh. Gwîz heyî. Gişê malê yî. Ha ha. Mêvanê wek wene ji bo dohe. Sax be. Çemî vê ava wek neynik. Çemê çemê we jî heye ne were? Navê çemê we heye navekî hûn lê dikin? Em dibê çemê Fetîh. Çemê Fetîh. Ha. Ew ji ku tê Fetîh? Va ji vir de mina vay ev ye jêrê heye. Li wê de çê piknikê zola me heye. Viyalî çem e, viyalî çem e, jêra wî çem a heya vir jî kûr e. Tê dikevênê havînî havînî min ez ji te re bêjim havînî ro nadite. Tu bicê ber wir tu dixew dey. Bin dara dey ha. Hênik e. Ha, ma îşê hênik e lo. Ê de wele merê pîr nabe wê çaxê. Bila û tu bê teke bi nava va wê jî wek bûzê yî ana çele germ ê. Havînî bûz. Tu nika debar bika dibe. Aytê bibe bûz xwedê te bihêlê. Ê kes dere ana ser çem heye keko. Yani mesela masî masîya digirin. Nala ana hîn îj ana pê wê bên. Bû tehtîl mekteb tehtîl bibe milet wê bê e. Ê baş keko zêde ez we negirim. Hûn betilîn ji hûn ji co de hatine. Çavnê şê sabir. Payîzî ez werim. Herê wer got te bibim wê de tê bê vê derê Cebilbinan e. Cebilbinan yanî? Yanî çi? Yanî cennet e. Tamam. Heger Wiyalî wiyalî ro hebe havînî xwêdan wî sena dike vê de ro nade mero. Ê de baş xalo. Li xwe miqate bin. Em zêde we negirin hûn hûn teebîne. Bi Xwedê em ê li gund bigerin. Em ê li gund bigerin. Me çayê we xwarî em ê li gund bigerin. Hala bi gund çi heye em dixwazin gundê we nas bikin. Baş e vê gavê xatirê we. Di nav dar û bera em te jî rast hatin. Îca hûn çawa in baş in? Baş in, sab in. Ser çavan hatin. Çavnêşê çi karî dikin ha nav dar û bera? Xwedê mana em tevrdana wan dikin, em paqijiya wan dikin, em kesaxê dikin. Kesax xelas bi zanê co dikin. Ê co jî xelas bi. Ê co tu hûn bi em traktor jî din traktor ya ya wekî dinê? Û bi heywanan jî em co dikin. Ha şixulê berê hûn bi heywanan dikin? Ha ya dewam dike. Ana kesî ki mesela bi heywana co dike heye? Me ne bibînî ya. Ana heye li ba reza heye. Dûrê vire tu dê ne? Dûrê vire. Ê heywan ez bawer im bergîl in ne were? Bergîl in. Ê we çi heye keko bixçê we? Dar û berê we? Me ê me jî li rezê me pir in. Rez hene. Erdê me jî wezin in ber gund e. Çend dar in? Dar in ya donim dibêjin ji rez re? Rezar em donim dibêjin. Û darê jî tan dan darê wan belî ne. Ê ew tirî mesela ji rez xwe ta gitê. Hûn tiriyê wê difiroşin keko ya ji bo mal? Dikin basêx em dikin dims em dikin benî. Ez bawer im ew payîzî ne niha ye. Payîzî ye, payîzî. Ê ew benî û basêx wan ji bo malê ya firotin? Mesela em ji bo malê çêdikin û em ku zêde dimînî jî em difiroşin. Kiliya basêxê li Mêrdîn li vî gundî bi çi ye? Ê vir 15 ye li Mêrdînê jî bîsta ye. 5 milyon he tê ser wê. Ê heqê wan ew jî heqê wan e. Benî bi çi? Benî buha ye ez bawer im. Benî jî ew jî ji vir bi 30 35 wan e. Bajêr jî 45 yî, 40 yî. Buha ye yaw. Lê ew jî gûz dikeve ne were. Gûzê wan dike rast. Ez bawer im ji ber ku gûz tê de heqa buha ye ne were. Belê, belê. Ê darê wê gûza jî heye ne? Darê gûza jî heye ne. Yanî gûz ji malê, tirî ji malê, hew û nişîra wê tê da dikin. Ervanê me jî ne ji malê. Ervan ji ku tê? Ervanê me jî ji beriyê tê. Ji beriyê tê. Ya berê tê bîra min ke ku ez ji beriyê me tu zanî. Ev vêjin payîzî wan bi em vêjin bergîl û qantira dadiketin beriyê. Mewîj û bastêq û benî dihat û ê beriyê jî genim û nîsk wan didan wan li hevdû vedigerandin werê. Belê eyn wilo hebû. Belê hebû ema me nedî me nedî yanî. Ê baş keko em zêde te negirin wela têl jî ev têl jî di orta me de yê me got çend gotin hevter bikin. İnşallah inşallah ew rok bê inşallah ew têl mil sînor nemîne. İnşallah wê nemîne inşallah. Ê baş em dibên qewet bê li xwe miqate bê. Xwedê me erik dîtin. Hela ev çi ye lê? Av Xwedê komek erikê keçike xweşik tênek erik nade min. He? Te erik nade min? Erik bide erik. Yek law yek yek. He? Tu çi çavteng e yaw? Yek yek. Te bide me. Aa sê heb da min navê te çi ye? Cemîle. Cemîle ye. Cemîle sê pir e. Yekê bide min bes. Wişte van her diyana? Ew şte. Ew şte avana? Ez yekê te nê bixwim bes e. Bes bes mala te ava mala te ava. Ka ka xuya te la xwe bîn lo. Ez xwe dakim. Ha destê xwe bavê xwe to. Erkê wan çûp çûçik ya. Ê ê vir ê gundê. He. Va. Min got qey kirînê law. Tirş û şor divê li hevdû dike. Wa Cemîle erik da me. Cemîle. Xweş e erik. Hı? Çi wê xweş e? Tirşa wê xweş e. Hı? Erkê vana da te. Vana kê da te? Ca te da te? Hı? Ê wey malê ya we kerî? We ji darê jê kir? Hı? Devê wê tije yê xelekî me hebû ser xwarinê digo karê bê zexelî yanî kes vî karî narevê ji ber ku xwarin xweş e. Karê wekî din ê bi terî zehmet ya merê direvê lê ew karê xwarinê divê karê bê zexelî kes narevê. Belê xort no hûn çawa in hûn baş in ya? Em baş in xalo tu çawa yî? Bera sax bi navê te? Sîpan. Sîpan o navê çi xweş e ya Sîpan. Ê te? Özgür. Özgür. Özgür mesela mere kurmancî bêj dibi çi? Özgürlük. Na kurmancî kurdî çi ye? He? Hala bifikir. Bifikir. Sîpan tu zanî çi ye? He? Bi kurdî çi ye? Azad. Azad. Bi kurmancî azad, kurdî azad e. E baş hûn gund çi dikin? Em dikevin avê, em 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 dirin baca em em dirin mektebê em tişta dixwin. Tişta dixwin. Hûn sirf erka dixwin no? Em masiya zev dikin. Masiya jî zev dikin? Hûn derin devê çem? Hûn jî digirin ya mezinê we digirin? Em jî digirin, em mezinê me jî digire. E çî navê mahsiyê we diçem çi henin? Mahsî. Kîja mahsî heye? An ala. Ala balix. Wekî di? Û golê da masiyê da avê. Hemsî tun elo li vir û çem û hemsî. Hemsî. Mar masî heye mar masî. Mar masî na. We nedîtî mar masî? Ha. Ê hûn bi çi digirin? Hûn bi şoqê digirin ya hûn torê davêjin? Em torê davên û em perdê digirin. Perde digirin he? Hûn bavê zanin? He. Welle? Welle. Law ez em hatim vî emrê zî navê nizanim yahu. Boçi? Welleh nizanim. Gundê me çem tune bû, ji ber vî hewî ez neelimîm. Ez ana dikevim mavê ez ditirsim. Ji bo çi ditirsim? Ez nizanim, ez dim ez ê bifetisim. Na. Kîso jî heye? He? Kîso. Kewsî ya jî. Kewsî. Hûn bela xwe wan nadin ne? Na. Na. Hede baş e. Derê ku? Stenbolê. Stenbolê ji niha de tu dawa Stenbolê dike Cemîle. Ê de baş e em ê xatirê xwe ji we bixwazin temam. Hadê bi xatirê we. Hat mala me mêvanî bavê min o çilêlê Qadora gund viranî emrim te ra çilêlê Hat mala me mêvanî bavê min o çilêlê Qadora gund viranî emrim te ra çilêlê. Belê temaşevanê me hêja em niha li kêleka mehzûbanê xwe ne. Em mêvanê wî ne bi rastî jî. Yani mêvanê gund teva ne lê mehzûbanê me em vê jinê esas êk em bi wî hatine ew e. Em niha li ba wî ne me çend gotina bi wî jî bikin û dûr dîsê me gera xwe dewam bikin. Merheba. Merheba. Çawa ne baş in? Can û ruhê te sax be. Em mêvandarî hatin mehzûbanê me tê em dibin mala we ava. Ser çava ser serê min re hatin. Hemîşe. Ey car em em hatin gund em dixwazin behsa gund bikin. Gund mesela çend mal in? Ya bo vî gunda vay zarok em ji wan sewa dikin bi 80 mal anaka heye. Gund jî giş mervê me ne. Eslê eslê gund yanî kokena gundê me ye. Em pê şeş gund em baxlî vî gundî ne. Kalkê me ji vî gundî ava bûne. Yanî gundê me yek Kaniya Şêx e, yek Haciya ye, du heb cinatan, cinata Miho, cinata Hiso û Qesrikê. Evaya giş vî gundî ava bûne. Giş ji vî gundî derketine. Giş vî gundî derketine. Ji bavkî ne, ji vî gundî. Ji bavkî ne. Yanî tiştê me fehm kir ev gund jî giş ji bavkî ne û gundê dinê jî giş pismamê hevdû ne. Giş pismamê hev in. Qesrikê, Kaniya Şêx, Haciya, du heb cinata heye, du heb gund û lol ber hevdû ne. Navê wan bi tirkî jî Büyük Kardeş, Küçük Kardeş in. Cinata Miho, Cinata Hiso. Yekê biçûk yekê mezin. Du birê hevdû bûn. Ji bavkî du heb çêbûn, îcar navê wan Hiso û Miho bûn. Îcarê ez bawer im. Ev gund e. Ez bawer im li vî gundî jî û gundê wekî din ê jî debara xwe zêde bi bax û bexça û dar û bera dikin. Ya genelde vî gunda bax û bexçe ne. Rezê wan jî hene tabî, rez jî hene. Û heywancîlix berê yaygin bû. Zêde bû, kêm bûyî ne were? Nemaye, nemaye. Ana li gora vî gundî tu binere her kîja mala tu herê zilamê yaşlî tê de ne. Zarê wan giş Stenbola, li Îzmîra, li metrepola ne. Min te got dara, dara jî nêzîkî vir ji xwe. Dara nêzî vê de 4-5 kîlometreyê dara gund cê kevn e zaten. Nav û deng. Nav û deng. Em tê derbas min ji xwe hatin. Ewropa ha ji Ewropa ji temamê dinyayê tên ziyareta wê û ji xwe re li li ewa wê tarîxa wê dinerin. İskender Zulqirneyn lê hukm kiriye. İskender Zulqirneyn. Dalyos qiralê wê ça navî Dalyos bû. Du hev qirala lê hukm kirî tiştê ez zanim. Îcarê mesela dara me got milet tên ji Ewropa tên em vêjin bajarê derdorê tên. Xalo jî qal kir tên gund jî ne were mesela ji bo gerê ji bo seyranê. Nevê de piknîk alanî ye. Piknîk alanî av heye û dar û ber heye û am çem heye û hênik e. Tu mehekê li vê derê rojî bigirî wek ku te heftakê rojî negirt. Hênik e. Xweş xweş e. Yanî gundekî mentîqakî nav û deng e. Ew ew qas xweş ma vayî tu dibînî ne hewcê ez anlatmiş bikim. Ne hewcê mere bêjî. Ne hewcê anlatimê ye. Erê bi Xwedê. Destê mere jê nabe. Destê mere jê nabe. Lê çend mîsal kêm e ez bawer im belku rehm kêm bû ne were baran kêm bû. Çend sal rehm kêm e berê berf dihat. Mehkê berf li erdê dima. Ê ew berfa tabî doxayê erdê dimişt giş jêr dibû av. Diket binê erdê û kanî diteqiyan. Dengê vî çemî, dengê vî çemî got tu dihat ser nêzîka serê van kaşa, dengê we got tu te digot qey kirî teyare bê, digot xum we got tim te dî bayê kur wilo bakî de bi deng wilo dengê çem dihat. Êca ka dengê çem? Kêm bûye ne were? Nemaye. Xêr û bereketa wê çaxê nemaye. Yanî tiştê me fehm kir ew çax ge av hebe bereket bereket e, ge av tune be xela ye. Ê baş e keko em hatin kêleka çem, me got em çem jî bivînin, bi rastî jî pir xweş e dar û ber û şênkayî û dengê avê jî wiha tê eger çiqas kêm bibe jî me mahsûya jî dît. Îcar dixwazî dîsê em ber gund herin, hela em gund dîsê bigerin gera xwe gund berdewam bikin. Me got em bê vir bivînin. Em rabin dest pê bikin dixwaz. Kerem Ê belê ka. Belê temaşevanê me hêja em daketin nav bexçe em vêjin dar û bera. Bi rastî jî vê şênkayê me rê naxwazin nav derkevê. Uca di nav wê jî em tişkî rast hatin ev bisin. Nuh zaye û qehrika wê me pirsî got do çê bûyî çiqas şêrîn e ka em vir de bînin ka bisek were hela wer vir hela wer vir hela wer vir. Reşbelek e guhê wê û eniya wê spî ye. Li ca xwe hatiye ez bawer im ca wê jî eynî tişt e. Divê hîn do çêbûyî. Xwetak me lê ne bi rastî jî hîn ser nigê xwe nikare bisekine. Ji ber ku reşbelekî jî himî dî şêrîntir bûye ya. Erê ha hîn zehîf e. Xwedê tişkî dibêjim jê fehm nekir. He tu dibê çi? Baca xwe dike. Ka wer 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 ez te bidim cem ca te wer. Wer wer wer. Ha ha işte ha. Ha. Hên bi zor bi zor dimeşe. Erê bi Xwedê. Ha. Xwe qehrkê biçûk jî bi rastî jî yanê çê biçûk bi çê em bêjin çêl bi em bêjin însan jî werê xwe tak biçûk bin bi rastî jî şêrîn in. Ev qehr jî niha ku merê bala xwe dideyê ew qasî şêrîn e û li ca xwe çûyî. Belê ka em ê nav baxçe de hebkî bigerin hela min nerin bê dar û berê wan wekî dî çi heyî. Tu çawa yî tu baş î? Sax im baş im. Tu ji ku tê tu em rûniştibûn li hewşê? Wallah ez çûm bi erd tevirdan dikir. Di erd çi heye? Wallah erd bahcan in, xiyar in, tişt miştê wilo dolme ne ecûr em çînin tevzî çînin. Wallah. Ne wextê ecûrayê ne werê niha? Em niha dendika dixin erdê. Wextê dendikayê. Çend donim erdayê xal? Wallahî çar dolim min ê abî çar in. Çar in he? Û rejî ne deh dolim heşt dolim hene rezê be. Heşt dolim heye. Wekî dinê dar û ber? Dar û ber pir in tu bê çi heyî wallah. Çi çi heyî mesela? Sêv hene, cas hene, şeftelî hene, wiha tu bê çi heyî. Hejîr hene. Ana tiştê xwarinê çi heyî vî wextî? Îro tişt tune yî. Tişkî me rê bixwe tune? Na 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 na. Me got em hatine gund belkî tişkî xwarinê heba xwe dar û ber. Xwedê tune îro. Ne wextê wan wallah. Ne xiyarê yê, ne ecûrê yê, ne mişmişê yê. Tişt tune yî. Xwedê tişt tune yî. Behîv jî tune? Biîv tune ev xerab bû biîv. Erê welleh min kê avêtê edem bû biîvê me. Xwedê yek heba te hebû me bixwara ew jî çû. Quran keçekê me Cizîrê hatî got me bixwara ez çûm nav tune bû me bixwara. Welleh. Yani ê gund tev di werê xerab bûyî ya ê te tenê were bûyî? Biîv çolê xerab bûn yan milkî xera nebûn erd baş in. Erd baş in. Baş in îş baş. Ê xal mesela ev tiştêk te got ev dar û berana ev fîkiyana mesela xiyar û ecûr wan jî wawa çandî bexçe. Piştî çêd û pêv hûn difiroştin ya ji bo malê yî? Ê got bifiroşe difiroşe, ê got dixwe dixwe. Tu difiroştî ya ji bo malê yî? Na wellahî em dixwin em nafiroşin. Ji bo malê yî? Nikarim çêkim ez nexçar bûm. Na na maşallah hîn tu ser xwe yê ya. Erê wallah. Ê xal darê te çend çend in? Wallah darê me hinarê me hindik in. Qedenî heftê darê hinar heyî û xwedî mişmişî da pa. Heftê hindik e? Ê ne em nafiroşin ez dixwim wan ez zarokan dişînim û rezê min jî heye elhamdulillah. Ê rez mesela dema em vêjin bastêq û bennî wan hûn çê dikin wana yan? Çê nakin xwedê ser razî. Wala em çê dikin dişîn ziwan jê re. Dişîn zarokan. Îca xalo bisê tişkî te bivêjim. Te werê got mesela gundê we em lê nirin giş dar û ber û bi rastî jî yanî giş şênkayî yê. Îro jî ne xweş e. Piştî semeyê din hejî, tirî, kî dixwe lo şebeş. Evê em zarok ji ne vir giştê xera dibin ne werê. Na em zarok xera nake em zarokan dişînin wê derî tirî bê em dikin bastê qû benî û hejî re hemû ji wan dişînin. Ê baş xal nav çi bû? Bedrî navê min. Xal Bedrî em divên mala te ava. Ji bo vê sohbeta te yî xweş. Em ê niha xatirê xweş te bixwazin. Em dixwazin xwe ser çavên min ji wir heya wir û pê çavê min kin û tu jî û Sîraj jî û Mistefa jî û ez xulamê ez dixwazim îşê we bimeşê ê xelkê. Ê me giş e îşallah. Ê misilman a bimeşê û willa. Xweşî hebe. Xweşî hebe û Xwedê Teala ya Rabbî tu av kê li vî agirî ke miletê me rehet bibe. Belê temaşevanê me hêja weke li her gundî sergo heye li vir jî niha sergiyê gund e. Wek hûn dibînin ez bawer im hawir rêxe vir jî ew çop mop hebe davêjin. Her gundî di nava gund de sergo heye mixabin. Me jî sergo dît me berê xwe daye ê se sergo çi heye? Te dît her heywan heye pisîk heye, mirîşk heye, çivîk heye wek me me got mirîşk heye va mirîşk li vir hene. Îcar du heb ez bawer im kurk ketibûn û çêlik derxistine. Me me got me ber wan derin Hala bê rewşa wan çi ye? Xweta mere derê çêlikê wan hêrişî mere jî dikin. Hala bine bê ev kurkana rewşa wan çi ye? Bê tên min nayên min ew çêçikê xwe wala reviyan. Reviyan ahim çêlikê wan. Ha wala ev kurka ev kurka reviya ya yanî xwe xwetak mere derê çêlikê wan tê hêrişî mere dikin lê ve. Ve reviyan wele wan du hebê me wan zef jî nekir çêlik ji xwe em nikarin bigihêjin wan. Li vir jî tiştek heye dixwazim rê we bidim. Ka were ha ma çêlik. Belê temaşevanê me hêja hebkî bala min dikişîne ji ber ku bi zaroktî dijî min gelek wan xwedî kiriye kevok hene li vira. Îja hêlîna xwe wek qulkî di dîwar de çêkirine. Di wir de ne niha tişkî çawa ye yanî ew qula pisîk nikare bigihêje yê. Ji ber vî hawî li wir de hêlîna xwe çêkirî. Gizanîbûn pisîk bigihêje wan di wir de çênedikirin ji xwe. Bi rastî jî xweş fikirîne. Ka bikişîne ya aha firiya yek jê bi xwedê. A yek jî di vir de yê ser hêlînê yê. Di van qulana de hêlînê xwe çêkirine. Îcarê di vir de kevok hêlîna xwe çêkin, çêçika derxin. Yanî em bêjin dema berê bi rastî jî zehmet bû. Ji ber ku wê demê ka nizam kevok tune bû çi bû. Ji bo kevoka me her roj şer dikir. Em diketin Em diketin hundirê hevdu bi rastî jî me diziya kawa dikir yanî ewa me li jî azan da. Îja li vê ortê û ev kevokana û çawa zarok nayên nal dizin demekî kew pirî ya jî îdî bala wan nema dikişîne. Lê xwe ta em zaro bûn bi xwedê hema me digot kevokek me hebaya ya jî me li cîk bidîta me wan zed bikira û me wan xwedî bikiraya. Îja îro em dinerin va li vir û kes destê xwe nade wan. Vê xêniya jî ez bawer im pir kevinê ji kevira yê dîrokî ye ez bawer im. Çawa çêkirine ya û her xwe lê. Ez bawer im ave ne şixulê ê van salana yê bi rastî jî. Qirqafê xwe avêtine ji xwe li min ev dîwar çawa were birîne ka sed sal 200 sal belkî pirtir jî bi Xwedê. Tişkî balkêşê bi rastî jî ya. Anam aha a kevok hat. He dindir jî kevok in ka eman zêde rahatsiz nekin em herin. Me ev kevok dîtin bala min kişand bi rastî min xwest bi wer par bikim wek bîranînekê. Belê deka ecarê em dest gera xwe gund bikin û berdewam bikin. Hat mala me mêvanî bavê min o çilêlê Qadora gund biranî emrim te ra çilêlê Hat mala me mêvanî bavê min o çilêlê Qadora gund biranî emrim te ra çilêlê. Em derbas dibûn heciyê û bi xwedê me dît hûn kar mar dikir me got me berwe diwerin ja xalo li wir dar mar dibirî. Ser çavaya bû. Hûn baş in? Elhemdullah baş in. Û Xwedê Teala dinyayê rehet bike û ardimê bi dinyayê hemîr bike. Û meta Muhemed hemî û Xwed Teala vî agirî ji nav dinyayê derxe û em vê dibêjin ma me çî din bêjin. Îcarê me got min çend sewala we bikin heciyê tu xalonî ya zarok li vir in. Zarokê me feqîra şewitîn di kar de. Midya difiroşin. Stenbol in? Erê welle. Û ço ronê hinek kunik Stenbolên sê lawkê min in. Keç, keç. Herda bihêlê. Amîn. Keç? Keçik şeş heb in. Xwedê bihêle. Xwedê. Kes li vir gund zarok tune ye, keç jî nemane. Na na Xwedê em tenê hatinin vê dekê. Tu xalon e. Ev em sebra me li gunda nayê wî li bajar ra. Erê. Ya ji gund xweştir tune wela hecê. Welleh gundê me xweş e û em me kêf kirî li vir. Erê welleh. Destê we jê nabe na. Erê welleh. Darê we tuya heye wekî di çi dare ye hecê? Nar min nar in aha ev in ma çî din. Heywan heye te heywan nê te? Heywanê min tune ne na welleh. Ê wekî dinê dar û berê û hey meselan vê rez mez wekî dê hecî. Me wila du du hene ma nikarim derewa bikim yana wila wek latik erdê me jî li vê jêrê hey û hew. Em ê rast dişexilin. Carê zarok ne li viran û ber digêjêne nerîna wê. Wila feqîra hatin kesixandin çûn. Erê wila. Erê bi Xwedê. Zarok car car na tên norê. Erê tên tê anha ka mir ştexilî min awa telefona min wir bû. Ma du ştexilî te. Mir ştexilîn go ya de. Go go çi rehme. Adiz bû min ez ê bêm go la zarokê xwe werî wer. Go ez werim gund. Go ez ê bêm ez ji vir adiz bû min. Go min hero nexweş in li vir. Wille. Çima? Ê ma hewa wir nexweş e qey. Menê na na da birînî ji ne were bajarê xelkê ye. Anha ka bi mir ştexilîn anha ka erê wille. Ê mam çiro bikin ya. Te ji te got were. Ê wila min got zarokê xwe werî. Ê di nayên hema ê Stenbolê hê bi. Yek li yek li ba me rê be xweş be wele. Erê wila sebra me jî wan tê bêriya zarokê wan dikin. Silava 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 ji wan naşîne. Belê wila silavê xwe li zarokê xwe û meta Muhemed hemî dikim. Xwedê Teala nigê kesî ber kesî neşemitîne. Û Xwedê Teala îşê ometa Muhemed dinyayê hemî rast bike. Û Xwedêyê gir ji nav dinyayê derxîne, hemû bibin xwe û birê hev û ez vê dibêjim ma çî di. Mayîn te çi vêjî saet xweş. Erê û. De baş e hecî em ê ber xalo jî herin. De. Em divên vê gavê xatirê te. Ala ser çavê min û Wînî xweşiyê. vir ser çavê min bê. Çav nêşe. Û hûn tim xweşiyê de bin dinya hemû. Tim xweşiyê de. İnşallah. İnşallah. Sağ be. Xwedê dinyayê pir xweş bike inşallah. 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 Alo merhaba ji te re. Ala ser çavê. Tu çawa yî tu baş î? Ez baş im. Ez silavan Apo û Husên Demirtaş dikim. Erê. Te got erê. Erê. Û partiya me yê HDP'ê. Erê. Te got erê. Erê. Û Osman Baydemir. Belê. Û Xwedê Teala hêviya min ji Xwedê û pêxember heye kurmanca ji min vî emrî derx vê zulmê. Îcarê li gund xweda ku merê goşt bixwe fêkî bixwe merê zanê merê çi dixwe ne were. Erê a a willahî bilay tilay ez Stenbolê reviyam. Zarokên min hersî bi texsê cawîdo bera dûm da û telefonî telefonî otobozê kirin el xeraca Enqera avêtim. Otobozê tu nabê gotibû li wir deyn. Xwecê otobozê jî got li vir wê niha otoboza dibê wê te bibe. Zaroka ji wan gotibû wî dînê. Erê telefon kiribûn. Mesela te xweş walla. Û bi serê min te min sermak li wir xwar. Allah wekîl. Û min dî derke Ehmed û Cawîdo. Ew zarok in warê Cavîd û Ehmed? Erê lawkê min in xulamê we. Şofêr hersê jî şofêr. Ya xalo sebra mirê li bajêr nayê ne warê xalo. Bajar nayê kişandin ne warê. Xwedê Teala hêviya min ji Xwedê û ji Resûlê Xwedê pêxemberê umetê û ji van sadatê Nexşibendî û çiqa ewlî û emyayê xocayê Xizir Weysil Qerhan Siltan Şêx Musa û Xwedê Teala a bi xêr di nav umeta Muhemed û vî fesadê vemrîne û em wek berê ji xwe rehet bin. Înşellah, înşellah. Em wilo dixwazin. Înşellah bi duayê we ew ê xweşî çêbibe û dû tengayê jî em divên înşellah fireyî. Em dua dikin. Xwedê em dua dikin. Ê baş e xal. Em ê xatirê xwe ji te bixwazin em din mala te ava em zêde tabê nadin te. Bina Û ji ku hatine heya bin ser çavê min. Çav nêşi xalo em xulamê te ne. Birayê hev bin. Belê belê. Na na hûn çavê min in. Ez xulamê we. Estağfurullah estağfurullah xalo xulamê te. Payatiya wê li cem me tune ye. Li xwe miqate be. Xwe miqate be em divên xatirê te em divên xatirê te xalo. Wala em ne birçîn û em ne tînî. Na îşallah. Ma niza em ê li xwe miqate çi Xwedê. Li xwe miqate be mesela we û dar û bera zêde xwe nete'bîne dibêjim. Me dît ku Naw zikê me dêşi name malê mero jî namûsa mero ya. Rast were were. Mana ev haciya îsan in û haciya hemû xerabe hiştin. Mala erebê tê de mala şerîfî yek nehatî. Hemû milkê wan qeliyan û çûn û der. Bimîn xêr û xweşiyê xal. Belê temaşevanê me hêja em çiyê hilkişiyan û daketin em hebkê westiyan. Wek me got ava wê heye çemê wê heye. Ana av av jî ava kaniyê ye gorî me pirsî divê Kaniya ber kevirê ye û ev av tê we xwarin jî wek me got ber ku em hilkişiyan daketin em hemkî westiyan me xwêdanê jî da em tî jî bûn. Me pirsî got tê we xwarin jî bi rastî jî pir zelal e ava wê. Yanî merê karivê jî ava tê mala paqijtir e ji ber ku kanî divê li wê derê ye. Hema çawa ji kaniyê derdikeve wa diherike û pê erd û zeviyê xwe av dikin bi vê kaniyê. Yanî ji xwe ber dê kanî ji xwe her kes zane di binê çiyê de hema der dide û ji xwe ber tê. Ev jî nehmeta Xwedê ye yanî bi rastî jî. Îcarê merê vê ava zelal û delal û nexwe jî nabe ji ber ku av Av jiyan jî bi rastî ki av tune be ne dar û ber ne mirov jî û ne tu heywan jî yanî nikare bijî. Ji ber vî hawî em ê jî firek ava xwin. Hat mala me mêvanî bavê min o çilê lê Qadora gund viranî emrim te ra çilê lê Hat mala me mêvanî bavê min o çilê lê. Em bi gund hilkişiyan em hatin cîkî bilind û ana em binê darekê ne. Ev dar darekê taybet e. Em ê ji mazûbanê xwe bipirsin ka bê ev dar mesela wê çi ye. Tu kar ji me re qala vê darê bike çi ye? Wa paçik maçik lê girêdaye. Ev dar yanî kalkê me jî negotî ev dar me dî biçûk bû. Mezin e emrê wê zêde mezin e. De mezin e. Tune tune emrê belkî 300 400 sal ka çiqas heye em nizanin. Daîma ev dar wilo şîn e. Serê vî çiyayê. Û qeysa me dî vê dera gotiye ziyaret e. Demek bav û kalkê me dîtine û baweriya xwe pê anîne. Dibê Xwedê giravî li vê derê qencekî Xwedê hatî li vê de şehîd bûye. Li qarşî jî a ew sukura qarşî ew jî dibê Şêx Zeynebê. Şêx Zeynebê ew jî di Xwedê giravî dibê viya navî wî Şêx Derwîş e. Û ew Şêx Zeynebê dibê. Wexta ke ew hatiye ji cîkê hatiye wê bê dîna birê xwe ya ser tirba wî ser cîka wî cê wî bibînî cê golê şehîd bûye dibê ew jî li wê derê ketî Xwedê Teala emrê xwe kirî li wê der qarşî wî ketî wê derê jî ziyaret bû navê wê Şex Zeynebê ye wa li qarşî me yê xuya dike. Îcar ev paçik ji bo çi girêdane? Wek mesela mexsedek wan. Ev ya bawerîkî miletê Kurd e. Miletê Kurd miletekî kevnar e. Miletê Kurd hûn pê zanin baweriya wî ji miletê yanî Mezopotamya miletê Kurd e. Em divê av Xwedê wa wa êmê wekî dî wekî dî jî hatin. Kerem kin hûn jî werin. Aleyküm selam. Ser çav. Wala em hatin ziyaretê. Sağ bin. Xêr hatin. Belê sağ bin. Nav xêrê de bin. Me got ziyaret heye me got bidin nasîn. Divê şîfa jê tê dîtin. Ev ziyaret bi ji berê di dermanê şîfayê ziyaretek baş e ku qehewa ye. E. Ziyaret cihê wê gelkî xweş e û şîfayê jî gelek însan li ser rehet bûne dibê baş e ziyaret gelkî baş e. E. Tiştê em pê zanin. Hûn ji bo wê hatin ya hûn derbas bûn û sekinîn? Em jî ji bo em çav we ketin me dît hûn li vê derê ne em pê kêfxweş bûn me got em ê herin wan bibînin û em ê li ziyaretê jî silavkê bikin em ê fatîhakê bixwînin û em ê derbas bibin. Belê temaşevanê me hêja vera mezbanê me û mêvanê me gî vê dawiyê hatin ew ji xwe re sohbetê bikin. Em ê ji vir bername xwe biqedînin. Belê em hatin gund û mezbanê me mezbantî ji me re kir. Bi rastî jî em pir kêfxweş bûn gundkî pir xweş bû. Dawiya dawîn em hatin ziyaretê bin vê dare vê hênkayê. Belê em zanin destê we ji me nabe destê me jî ji we nabe lê Wextek me heye ji ber vî hawî em ê bernama xwe biqedînin. Em divên heya bernameyek de bimînin xêr xweşî û bi xatirê we teva.